Jixwe ev biryara Emîndariya Giştî bû, vegirina evîst û mekatibê Ehzabê Meclisa Wetenî Kurdî û û ê meclisê. Ev biryar hate standin û ser wî esasî me dest bi vekirinê kir. Ewa hat do meclisa Rohilatî Qamişlo girtin careke dî û kaxez pê vekirin bi emir ji îdarê ino ev mehcûz e. Ev karên ha istihdafa nêrîn û behweriyê Meclisa Wetenî Kurdî dikin. Ev ne istihdafa gelê Kurd li Kurdistana Sûrî dikin û projeya wê ya ku banga meclisê li ser tê kirin em xwe dibînin nûnerê Meclisa Wetenî Kurdî, nûnerê gelê Kurd, Di daxwaza mavê wî heta tehqîqê bê cîbicî bibê û ev mekteb divê vebin di rojê tên de û ser wî esasî jî civatek îro me xwestiye em ê li ser bisekinin van karên ha û em ê meyzênin ka çi biryar wê derkevê em mulzem in mazal em nûnerê meclis em nûnerê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî ne em ê bi hweriyê Wî gelî em ê bişopênin û niha çiwa ew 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 behwerî çûna bûna mewdûekî navdewletî û tê guftogokirin ser masa dwelî li Cinêfê û li cemî minasatê dinyayê goçê dibê.